Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salat û selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirê wî xebatkar bê û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. Di duwê meha kanûnê ji sala 2016 roja înê piştî nimêja eşayê Li gundê Qerepêçê em vê dersa he dixwînin ji Qur'ana pîroz sûretê Enbiya ayeta 51ê înşallah hetanî ayeta 77. Di serî de evan xwişk û birayê ku li me temaşe dikin em selamê xwe ji wan re pêşkêş dikin û em dibêjin Xwedê xêra wan qebûl bike Xwedê ji wan razî be. Ew jî şîrîkê vê dersa Quranê ne. İnşallah ew jî pê Xudan xêr dibin. Hevalê me ku vê kêlîkê li vir amade ye Feqa Muhammed ê Îwanî ew hevalê mêdinê jî çûne azmûneke wa sinaveke wa hebûye ji ber wê yekê li vir ne amade ne. Niha em vê dersê bi Feqa Muhammedê Îwanî re em dixwînin. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا إبراهيم رشده Ev dersa me ya îro xwedana behsa bavê me yê Hezretî Îbrahîm dike. Mucadela wî ye bi qewmê wî re, mucadela wî ye bi Nemrûd re û bê çawa ew îlahê wan red kirin û ew îlahê wan şikandin. Wê behsa wê dike. Weleqed muheqeq ateyne Îbrahîme ruşdehu. Me fehme û zanebûna Îbrahîm me dayê de mîn qebl û hê berê. Yanî beriya pêxembertiyê wexta ku Îbrahîm hîna zarok jî bû, hê di biçûkayî de jî me fêhm û zanebûn û bîrewerî me dabû ê de. Yekî fehma bû, zana bû, aqilmend, aqillî. We kunna bîhî alimîn û me pê dizanibû. Yanî me zanibû ku ev ya layiqê pêxembertiyê ye. Me zanibû ku Îbrahîm layiqê pêxembertiyê ye, me wî kire pêxember. Ya Muhammed vê mesela wî ye bi bavê wî û bi qewmê wî re bêne bîrê, bi bîr bêne. Iz qale li ebîhî we qewmîhî, Îbrahîm ji bavê xwe û ji miletê xwe, ji qewmê xwe, ji gelê xwe re got, Ma hazîhî temasîlu letî, ev çi heykelê ku entum leha akîfûn, hûn ji wa re disekinin di huzûra wa de, hûn ji wa re hurmet didin nîşandan, hûn ji wa re diçin secdê, evan ev çi heykel in? Yanî weke ku bê evane hişê we, aqilê we li serê we ye. Mavkarê aql e. Ku van heykelê ku hûn bi destê xwe ji kevira û ji dara û ji heriyê yan ji zêr û zîv hûn va heykela hûn çê dikin, hûn diçine pêşberî wan, hûn hurmeta xwe dine nîşandan ji wan re, hûn ji wan re secde dibin. Ev ana bi çi kevir in vêga? Ev Hezretî Îbrahîm ji bavê xwe re û ji qewmê xwe re wiha dibêje. Hezretî Îbrahîm henekê xwe wiha dike. Te dît wextê ku hevalê mo tiştekî bike wilo bi aqilê mo neke ya mo dibe bi xêr ev tu çi dike? Ev vêga tu çi dike tu çawa dike? Yanî manaya wê çi ye? Ev tiştê ku dike ne tu tişt e. Hezretî Îbrahîm wisa ji bavê xwe re dibêje. Bavê wê jî pûtperest bû, îman neanîbû. Iz qale got li ebîhî we qewmî ya Muhammed vêya bi bîr bêne. Behsa vê mesela wî bike. Got ji bavê xwe û ji qewmê xwe re gotibû, Ma hazihi temasîlu letî entum leha akîfûn, Evana û çi heykelê ku hûn hûn ji wa heykela re hûn disekinin di huzûra wa de hûn hurmet û rêz didin nîşandan. Ê wextê ku Îbrahîm ev sual ji wa kir, ê ti cewabeke wan, ti delîleke wan tuneyekî ku cewabeke meqûl bidinê de. Cewaba xwe got çi? Qalû gotin wecedna abaena leha abidîn. Me dîtiye ku bav û kalê me jî ji van re îbadet kiriya, em jî li ser şop û rêça wan in. Yanî heyra ji bo çi hûn ji van heykela re îbadet dikin? Bi rastî jî ava ne îlahê we ne? Na. Ê naxwe ji bo çi? Ê wele me dîtiye bav û kalê me wilo îbadet dikin, me jî wilo jê re îbadet dikin. Yanî teqlîda korana. Vê bi korî korî teqlîd. Bi korîtî teqlîda hineka dikin. Bav û kalê wa jê re îbadet kiriya, dibê naxwe em jî em ê jê re îbadet bikin. Son dibê hê berê me hîdayet, dawerî û durustî dabû Îbrahîm û me pê zanîbû ku ew babetê vê yanî layîqê pêxembertiyê û layîqê riya rast e. Dema Îbrahîm ji bavê xwe û ji gelê xwe re got, Me ev pûtên ku hûn wan dihebînin çi ne? Gotin, Me bav û bapîrên xwe dîtin ku perestina wa dikirin. Vêca em jî li pey rêç û şopa wan diçin. A teqlîda korane ev e. Wela bav û kalê me, adetê me, urf û adet wiha ye. Di niha jî ji gelek miletê yanî goye misliman e. Em ji mislimanan dipirsin heyna ev çi adet e? Ev çi hereket e hûn dikin? Ya divê wela adetê bav û kalê me ye. Bav û kalê me wiha kirine em jî wiha kirine. Mîsal dawetê wan, şîn û şahiyê wan ne li gorî îslamê ne. Heyna te dibê ev daweta we ne li gorî îslamê ye. Ê ya dibê ma kam çi bikin dibê bav û kalê me bi adetê urf û adetê bav û kalê me ne. Mezin e dînê bav û kana ew wê urf û adetê jî ji xwe ne wek dikin dîn. Yanî li pey rêya wê diçin, li pey şopa wê diçin. Êdî Hezretî Îbrahîm çi ji wan re got? Li ser vê yekê Hezretî Îbrahîm çi cewaba wan da? Çi bersiva wan da? Qale Îbrahîm ji wan re got, Leqed kuntum entum we abaukum win jî û bav û bapîrê xwe jî fî zalalin mubînin win di rê şaşîtiyeke eşkere de ne. Yanî hûn tev di riya şaş de ne, hûn di riya xelet de ne, hûn ji rê derketîne. Win jî û bav û bapîrê we jî hûn ji rê derketine. Ave yanî ê ma êdî got riya bav û kala bê. Ê ma min riya bav û kala ma ji cem Xwedê hatiye. Riya bav û kalê we jî bê ku ne li gorî Îslamê bê, rêka xelet e. Dev jê berdin. Ma ê niha jî ne wilo dibêjin. Kafirê niha jî eynî wilo ne. Eyna dibê wala kalê me, mezinê me, serokê me wiha kiriye em jî em ê wilo kin. Ê wextê ku êdî ti cewabek destê wa de nema, qalû gotin, Ec'tena bîlheqqî, ev bi rastî dibêjê. Yanî bi rastî jî em û bavê xwe em e ji rê derketîne. Em ente mîne laibîn yan di henekê xwe me dikê. Ya tu bi rast dibêjî. Ya wa digot qey Îbrahîm yanî henekê xwe va dikê. Yanî tu bi rastê dibêjî em û bav û kalê xwe em ji rê derketina. Yan jî tu henek tu bi heneka wilo dibêjî. Qala Hezretî Îbrahîm got bel na na ez heneka nakim. Rabbukum rabbus semawati wel arzî Rabbê we Rabbê asîmana ye û Rabbê erdê ye. Ellezî feterehunne ê ku erd û asîman çêkiriye. Kê erd û asîman xuliqandibê, çêkiribê, afirandibê Rabbê we ev e. Ma van pûta va heykela win û erd û asîman û tiştên navbera erd û asîmana de çêkiriye. Wa ana ala zalikum mineşşahidîn ez jî şahidê vî tiştî me. Ez jî şahidê yê didim Ez şahid im ku ê ku ev erd û asîman çêkirine kî bê, Rebbê we jî ev e. Erê. Deyînî di roja îdeke wan hebû wek roja Nevrozê, wek îd û cejneke wan hebû di wê rojê de diçûn salê carekê serî li wan pûtê xwe didan. Gotin ya Îbrahîm ma tu jî bi me re nayê? Wan em derkevine wê Newroza xwe, wê şîn û şahiya, wê şahiya xwe tu jî bibînê kam çawa ji wan pûta re îbadet dikin. Hezretî Îbrahîm got, Wetallahî leekîdenne asnamekum. Wellahî ez ê pîlanekê, ez ê li wan pûtê we, li wan senemê we çêbikim. Ba'de en tuwellû mudbirîn, piştî ku we pişta xwe da we, hûn ji cem wa çûn. Ewil te dît wê herin wan ziyaret bikin, wê peyr êdî wê hene keyfa xwe, wê hene zêwê, wê hene Newrozê. Got ez ê pîlanekê dolabin ez ê li van pûtê we çêbikim, ba'de en tuwellû mudbirîn, piştî ku we pişta xwe da we. Yanî vaya ji we re dibêjim heyra evan pût û senem û heykelê ku we bi destê xwe çê kirin ne xwedayê we nin, xwedayê we yê ku ard û asîman çê kiriye. Bi serê we nakeve ê ez ê bi şiklekî dî ez ê ji we re bêjim. Hezretî Îbrahîm pîlanek çê kir. Çi kir? Fecealehum cuzazen. Ew pûtê wan hemî hûr û hêran kirin. Hemî şikandin, îlla kebîren lehum, pûtekî wayî mezin hebû, heykelekî wayî mezin hebû, dest neda wî. Ew ne ew neşikand. Ew hişt tevr bê çi ye welhasil mezreba bê balyoze bê çi bû. Piştî ku vanê hûr ê piçûk şikandin, ê mezinê wa jî tevr danî ser milê wî, bi stûyê wî de kir. Le'ellehum îleyhî yercî'ûn de digot belkî gava hatin berê xwe bidine wî pûtê mezin bê ma te wa şikandiye. Ev jî siyaset kir. Yanî Hezretî Îbrahîm li vê dirê jî ev pîlan, ev siyaset çêkir. Hemî şikandin ê mezin neşikand. Wextê ku vegeriyan hatin mabedxana xwe û wê ji pûtê xwe re hurmet nîşan bidin, secde bibin. Wextê ku bi çav lê ketin ku hemî hûr û hêran bûna, qalû gotin, Men feale haze bî alîhetîna, Kê vî tiştî aniye serê îlahê me? Ev kê wiha bi îlahê me kiriya? Înnehu lemîne'z-zalimîn, Muheqeq ê ku wiha kiribê ew î ji zalima ye. Ev zalimek e ku wiha kiriye. Je pirsîn ev kê wiha kiriye? Mezin dibe îlahê me ye. Ya dibe hema gotina wa. Lê gotina wa ye pûç mezin. Hem dibe îlahê me ne û hem dibe kê aniye serê wî. Kê ev ecêb ev felaket û tofan aniye serê îlahê me. Ê ya wekî ku îlah bê. Ê girin nik kesî nikaribe ne zirarê bidê wan. Ya piştî ku zirar dane wan a xwe fahm bikin ku ne îlah in. Ya ne be îlahê me ne. Ya we got îlah in ê na xwe ne bê ma kê wilo aniye serê me. Serê îlaha. Qalû jê re gotin, Semî'na feten, wela me xortek bihîstiya, yezkuruhum wî xortî carna dev tavête îlahê ma. Yuqalu lehu Îbrahîm, jê re tê gotin Îbrahîm. Carna Îbrahîm dev tavê te va pûtê me digo avana ne ti îlah in, avana ne xwedayê wen in. Hebê nebê ev yak kiriye. Şibhe li ser Îbrahîm sekinî. Qalû jê re gotin, Semî'na feten, me xortek bihîst, yezkuruhum vî xortî behsa wa dikir yuqalu lehu Îbrahîmu. Jê re tê gotin Îbrahîm. Îbrahîm ji wan re got, Bêguman hûn û bavên we jî di rêşaşîkiyê de eşkere de ne. Gotin, Ma te rastî ji me re aniya yan jî tu ji lîstikbazan î? Yanî tu bi me dileyîzê, tu henekê xwe me dikî. Îbrahîm ji wan re got, Ne wisan e, belkî Xwedayê we Xwedayê erd û asîmanan e. Ew ê ku ew afirandine û ez jî li ser vêya ha ji şahidan im. Yanî ez jî şahideyiyê didim. Go Rabbê we Rabbê erd û asîmana ya. Ez bi Xwedê son dixwim, go piştî hûn pişt bi min bikevin û herin ez ê pûtê we bişkînim. Îbrahîm ew pût parçe parçe kirin û pûtê mezin dest nedayê bi hêviya ku ew xelq lê vegerin. Wate ku pût hemî şikandî bin ê mezin tiştek pê nehatibê wê milet berê xwe bidê wî pûtê mezinî bê ma tewl li wa kir. Yanî wisa belkî gotin kê ev bi îlahên me kiriya yê ew kirî bêguman ew ji zaliman e. Ji hev re gotin, Me bihîst ku ciwanekî bi xirabî behsa wan dikir. Jê re dihat gotin Îbrahîm. Hebê nebê wî ew şikandine. Fêm dibê? Qalû, Jev re gotin, Fe'tû bîhî, herin wî bênin, ala a'yunîn nasî, li ber çavê însanan bila bibînin, le'ellehum yeşhedûn, bila ew jî bibine hazir em ê ezab bidinê de, em ê wî ceza bikin, bila însan jî bibine şahid bê ê ku wiha li îlahê me bike em wî bê ceza nahêlin, herin wî bênin, bila însan jî wî bibînin. Qalû gotin, Fe'tû bîhî. Ala a'yunin nasi wî bêne ber çavê însana leallehum yeşhedûna bila ew jî bibine hazir yan jî bila ew jî bibînin ku Îbrahîm wilo li wa kiriya. Yanî bila em ê sûc li serê tesbît bikin yan ew ê îtiraf bike, ew ê sûcê xwe îtiraf bike bê min kiriya. Bila însan jî bibine şahidê vê meselê. Qalû, êdî gotin, Ente feelte haze bi alîhetîne ya Îbrahîmû, Ey Îbrahîm, ma te vê tiştê aniye serê îlahê me, te wan îlahê me te şikandine. Ente feelte haze bi alîhetîne ya Îbrahîmû, Got, ya Îbrahîm, te vêya bi îlahê me kiriya. Qala, Îbrahîm got, Bel, nawre ne wilo kiriya. Fealehu kebîruhum haza, ha vî mezinê wan wilo li wa kiriya. Feselûhum, got herî jê bipirsin. Feselûhum ji wa bipirsin. În kanû yentîqûn, heger îlahê wa, heger xeber didin de ji wa bipirsin bê ma kê wilo li we kir. Heke hûn dibê îlahê me ne. Heger karin xeber bidin de naxwe ji wa bipirsin. Ka bê ma kê wilo kiriye? Heger bila xeber didin. Ê wextê go Îbrahîm ê nikarin ê ew jî zanin go xeber nadin. Ê ew jî zanin go van heykela nikarin xeber bidin. Êdî wê çi bikin? Faraceû îlâ enfusihim li xwe vegeriyan. Rabû pîlanek, tefekur kirin ka çi bikin. Feqalû ji hev re gotin, Înnekum entumuz-zalîmûn. Wela got rast e. Ji hev re gotin got wela hûn zalim in yanî ji hev re gotin. Wela bi rastî jî bi îbadetkirina va pûta re em zalimtiyê dikin, em neheqiyê li xwe dikin. Yanî ma ka bi karê aqil e. Ê got kevir bê nikaribê xeber bidê ne bi rih. Ma me çawa em îbadet jê re dikin? Sima peyre nû kîsû serê xwe kirine ber xwe da, fedî kirin, eyb kirin, ala ruûsîhim serê xwe kirine ber xwe da û gotin leqed elîmte ma haulâ yentîqûn. Got ya Îbrahîm, got tu jî dizanî evane nikarin xeber bidin. Êdî qale Îbrahîm ji wan re got, Efete'bidûne min dûnîllâhî, Ê çawa hûn ji xeynî Xwedê re dibin îbadet dikin ma ji wan pûtê ku lâ yenfe'ukum şey'en tu feydekê nadine we, we lâ yezurrukum şey'en û ne zirarê jî nadine we. Ne feydê didine we, we lâ yezurrukum ne zirarê didine we. Ê ê ku bi kêrî feyde û zirarê ne wê, ne rizq didê we, ne baranekê, ne menfîetekê, ne zirarekê, ê nexwe çima hûn ji wan re îbadet dikin? Uffin lekum ve lima ta'budune min dunillahi Ez aciz im ji we û ji wan îlahê ku ji xeynî Xwedê hûn ji wan re îbadet dikin. Efela te'qîlûn Ma qey hûn aqil nagin ji xwe re? Ma hûn hişê xwe nadine serê xwe? Hazretî Îbrahîm bi vê siyasetê, bi vê sinetî, bi vî hawayî bi wan re mucadela dike. Gotin, Naxwe di cih de Îbrahîm bînin pêşberî çavê xelqê da ku li ser ya ku gotî şahdeyiyê bidin. Yanî wekî ku dibê Îbrahîm, te dî ku me bihîstê xortekî behsa wan dikir navê wî jî Îbrahîm e. Ê di nav xwe bênin bila ew jî bibine şahid. Jê re gotin, Ey Îbrahîm, ma te ev bi xwedayên me kiriya? Got, Belkî vî mezinê wan ew kiriya. De heydê ji wan bipirsin, eger bi rastî ew dipeyivin. Li hemberî vê yekê hişyar bûn û li xwe zîvirîn û ji xwe re gotin, Hûn zalim bi xwe ne. Yanî ji hev re gotin, Got hûn zalim in bi îbadetkirina van pûta re. Piştre dîsa li kufra xwe vegeriyan û jê re gotin, Tu bi xwe jî dizanî ku ev pût napeyivin. Mêzan Hezretî Îbrahîm delîl hemî ji wan re eşkere jî kirin. Bi serê wa ê xist ku heyra bi ne karê aqil e. Ev îbadetkirina ji wan re ne karê aqil e. Fam kirin jî. Lê careke dî li înada xwe zîvirîn, eks û înad kirin û li kufra xwe vegeran. Yanî kufra wan jî înadî bû. Îbrahîm ji wan re got, Got welê ya, ma hûn ê ji bilî Xwedê wanên ku ew ne dikarin tu feydeyekê bidin we ne jî zererekê bidin we dihebînin. Yanî hûn çima îbadet ji we re hûn ji wan re dikin? Uf ji we re bê û ji wan pûtên ku ji bilî Xwedê hûn îbadetê wan dikin. Erê, ma hûn tê nagihîjin, yanî ma hûn fam nakin ku ev pût ne babetê îbadetê ne, yanî van pûtan ne layîqê îbadetê ne. Qanû van kafiran ji hev re gotin, Herrîqûhû, wî bişewtênin. Agirekî pê bixin û wî bavêje nava agir de wî bişewtênin. Wensurû alîhatekum, alîkariya îlahê xwe bikin. În kuntum faîlîn, eger ku hûn bixwazin heyfê lê hilênin, hûn heyfa van îlahê xwe ku hûn bixwazin bikin, naxwe wî bişewtênin. Eger hûn bixwazin alîkariyê ji van îlahê xwe re bikin, naxwe wî bişewtênin. Rabû agirekî mezin pê xistin û Îbrahîm aleyhîsselam avêtin nava agir û milet jî însan jî tev li wê dirê kom bûne wî dibînin. Wexta ku avêtin nava agir Xwe Teala dibê qulna me got ya narû ey agiro kûnî berden hînik biba, bicemida, we selamen û bibe selametî ela Îbrahîm, ji Îbrahîm re hînik biba û bi selametî bibe zerarê nediyê de ji Îbrahîm re. Xwe Teala emrê agir kir, got ey agiro got bicemida û bibe selametî. Mesela got gotvana kûnî berden, bicemida îdî wê ji vê carê cemdandinê zerar dabane Îbrahîm. Êdî got we selamen, bibe selamet jî, yanî selametiyê bide wî, zerarê nede Îbrahîm. Û bi izna Xuda eynin gava xwe tane emrê agir kir, Hezretî Îbrahîm ji nava wî agirî bi selametî derket û ji pêr çavê milet va, ji pêr çavê însana va û ti zerarek negiha Hezretî Îbrahîm. Ji hev re gotin, Eger hûn dixwazin tiştekî pê bikin, wî bişewtînin û alîkariya îlahên xwe bikin. Me got, Ey agiro, li ser Îbrahîm bibe hênikahî û selametî. Wa aradu bihi keyden. Evan kafira xwestin pîlanekê li Îbrahîm bikin. Yanî guamê wî bişewtênin. Pîlan çêkirin guamê wî bişewtênin. Em ê ji xwe re jê xilas bibin. Lê belê feceelnahum el-axserîn. Me wa kire di xisar û zerarê de. Yanî wan ti zirar neda Îbrahîm. Wan xwest bi şewatê dehfikê li ber Îbrahîm deynin, lê belê me ew kirin ên ku di armanca xwe de ziyan kirine yanî xisirîne. Hedefa wa pîlana wa neçû serî. Di wê pîlana xwe de xisirîn. Wa neceynahu me Îbrahîm xilas kir û we Lûtan û biraziyê wî Hezretî Lût ew jî pêxember bû me wê jî xilas kir. Me wa xilasî kî û dirê kir îlel arzi letî barekne fîha lil alemîn me berê wî da wî welatê wê erda ku me ji insana re ji alemê re me bereket xistibû da yanî erda Şamê erda Qudsê Hezretî Îbrahîm û Lût me ji wê dirê dî me berê wa da kû dirê? Me berê wa da welatê Şamê yanî welatê Qudsê. Weneceynahu ve Lutan îlel arzi letî barekne fîye lil-alemîn. Wê erda ku me ji însanan re ji alemê re me bereket xistiye da yanî çemê wê, darê wê, giyayê wê, şînayiyê wê. Erê. Hezretî Îbrahîm çû bajarê Filistînê, dera aneya Qudsê û Hezretî Lut jî çû Mu'tefîke. Navê bajarê wî jî Mu'tefîke bû. Navbera bajarê Filistînê û Mu'tefîkeyê navbera rojekê mesafa wê heye. Hezretî Lut jî bi pêxemberî me wî şiyandê wê derê. Me ew. Û Lut ji wan reha kirin, yanî xilas kirin. Me ew gihandine wî warê ku me ji xelqê re bi xêr û bêr kiriye, yanî bi xêr û bereket kiriye. Wa wehebna lehu Îshaqa, me ji Îbrahîm pêxember re me Îshaq me hibe kir, hediye kir jê re. Û we Yaqûbe nafîleten û bi zeydeyî me Yaqûb jî Me dayê de. Hezretî Îshaq û Hezretî Yaqûb avana jî zarwê Îbrahîm in. Wa kullen cealna salihîn hemî jî me wan gerand ji salihan. Avana ji salihan in, ji qencan in. Me ji kerema xwe Îshaq dayê û wek bexşîşeke zêdeyî daxwaza wî jî Yaqûb me dayê de. Me her yek ji wan kiriye pêxemberekî qencîkar, Hezretî Îshaq jî, Hezretî Yaqûb jî û kurê Hezretî Yaqûb Hezretî Yûsif jî. Avana me tev kirine pêxember. Û Hezretî Îsmaîl ew jî kurê Hezretî Îbrahîm e, ew jî me kire pêxember. Wecealnahum aîmmeten, Me vana hemî me kirine îmam û pêşkêş û serok. Yehdûne bi emrîna, Bi emrê me, bi wehya me hîdayeta însana dikirin ba riya rast ba. Wecealnahum aîmmeten, Me vana yanî Îbrahîm, Hezretî Lût, Hezretî Îshaq, Hezretî Yaqûb, avana me tev kirine îmam û serok û pêşkêş. Yehdûne bi emrîna. Hîdayeta xelkê dikirin, hîdayeta însana dikirin bi çi? Bi emrê me, bi wehya me hîdayeta wan dikirin bal dînê me yê rast ba. Wa ewheyna îleyhim û me ji van pêxembera re me wehî şiyan, me wehya çi ji wan re şiyan? Fi'lel xeyratî, kirina qenciya. Me got xeyrata bikin, yanî tiştê qenc bikin. We îqame selatî û me got limêj bikin. We îtae zekatî û me got zekatê bidin. Û we kanû lena abidîn û avana ji me re, ji me tenê re îbadet dikirin. Ji kesî dî re ebdîtî û koletî, bendîtî nedikirin. Ji me re dikirin. Yanî mane wê çi ye? Yanî hûn jî wilo bikin. Avane me kirine îmam, pêşkêş di qinciyê de. Bi emrê me hîdayet dikirin. Wa ewheyne îleyhim fi'lel xeyratî û kirina qenciya me ji wan re wehî kir û me got li mêj bikin. Mesela hê di zemanê bavê me Îbrahîm de jî li mêj heye. Yanî di hemû dîna de yanî di hemû şerîetê berê de ji hemû pêxemberan re Xwe Teala behsa li mêjê kiriye, emrê wan bi li mêjê kiriye. Yanî li mêj ne tiştekî sivik e. Carna hinek dibêjin ya dibê ne esil li mêj e. Ê ew ne esil li mêj bê Xwe Teala çima naxwe behsa li mêjê nêzîka sed û ser sedî re sed û çend car e wilo di li mêjê behsa li mêjê bi hev re tekrar dikin. Ê got li mêj ne muhîm bê naxwe çima Xwe Teala wilo tekrar kiriye. Li mêj bikin. Xwe Teala li mêjê tekrar tekrar dike dibê li mêj bikin ê te tu dibê ne esil li mêj e. Ê na xwe esil çi ye? Esil korîma te ye. Esil cehnema te ye. Fêmû? Me ew kirina pêşewa, pêşîvan û serok. Bi fermana me riya rast nîşanî xelqê didin û me ji wan re peyam şiyand Da ku karê qenc bikin, nimêjê bi duristî bikin û zekatê bidin û ew her ji me re îbadetkar bûn. Îbadet ji me tenê re dikirin. Û we Lûtan ateynahu hukmen û Lût jî me hukm, hakimiyet me dabû wê de. Yanî hukmê ku pê karibê insana ji hev veqetênê, ê heq û batil, kî heqlî ye kî neheq a, ketine qirka hev de ku karibê wan ji hev veqetênê, me ew hukm, hikmet me dabû wê de. Ve Lûten ateynahu hukmen ve ilmen. Me hukm jî me dabû Lût û me ilm jî dabû pêxemberê xwe yî Lût. Ve neceynahu me wî xilas kir, me wî pêxemberê xwe yî Lût me wî xilas kir mînel qeryeti letî. Ji ehlê wî welatê got, Kanet hebû te'melul xebaîsa, got fi'lê xebîs ê genî ê qirêjî dikirin. Qewmê Lut got ew fi'lê pîs dikirin, zina, fehşiyat, lîwat. Got wa got îro vî zemanê dibê ji war dibêjin çi? Dibê eşcinsel ya dibê homoseksuel. Evane hê qewmê Hezretî Lut got va fi'lê pîs dikirin, va fi'lê genî got dikirin, Xwedê Teala dibê me wî ji wî gundî, ji ehlê wî gundî me wa xilas kir. Xwedê Teala çi anîbû serê wî bajarî, serê miletê wî bajarî? Xwedê Teala barana kevira bi ser wa de şiyandibû. Ji asîmana kevir bi ser wa de şiyandin, çiya bi ser wa de teqandin. Ev çiyayê nabê volkan, ev çiyayê got şewtin. Avane me bi ser wa de me barandin. Me tev kirine kevir, me wa heland. Îro jî dî hinek insan radibin dibê eşitlik, ozgurluk. Em keyfa xwe na, keyfa me çilo bixwaze em ê wilo kin. Misade pê tune. Xwe Teala bê çawa aniye serê qewmê Lut, wê wilo eynî bêne serê ê vî zemanî ji bo vê fehşatî û vê zinayê û vê got bê em ê Ozgur bin, em ê bi ser û dilê xwe bin, em ê bi keyfa xwe bin. Keyfa me çilo xwest wek heywana haşa. Em musada Xwe Teala nedaye ti kesî. Ê go bike, Xwe Teala behsa qewmê Lut têne bîra me dibê aha min çi anîbû serê wan, ez ê wilo bên me serê we jî. Innehum kanu qewme sew'in Dibê avana qewmekî pês bûn û fasiqîn ji rêderketî bûn. Bêemriya Xuda dikin. Mezê Xwe Teala behsa wa çi dike? Dibê wî gundê ku fi'lê pîs dikirin, ê xebîs, genî, qirêjî. Avana qewmekî pîs bûn û fasiq bûn. Me Lot jî kire pêşewa, me hikmet û zanîn dabûyê û me ew ji wî welatê ku xelqê wî karê xerab dikirin, me wî ji wî welatî rizgar kir. Bêguman xelqê wî welatî karê neqenc dikirin û ji rê derketî bûn. Naxwe însanê ku ana ji va feyla dikin, avana jî hinek însanê çi ne? Ji rê derketî ne. Awana bi bi ser navê Quranê, ser navê Xwedê, Got Xwedê gotiye. Xwedê gotiye ewana fi'lê pîs û genî dikin, ewana xirab in û ji rê derketîne. Evan însana bê Xwedê çi ji wan re gotiye? Bê çi mohr li wan xistiye, bê çi etîket li wan vekiriye, lazim e em jî wê mohrê, wê etîketê li wan deynin. Evan însanê pîs in, xirab in, fi'lê şenî dikin û ji rê derketîne. Ê ku çavê xwe ji wan fêlê wan wa pîsîtiya wan re bigire, ew jî şirîkê wan ye, wê xwe tane ku xezeba xwe bela xwe ser wan de şiyand, wê peşk li wa jî bikeve, li wayê dî jî wê bikeve. Ew ê ku bêdeng dimênin. Û dibê ya mane, dibê çi ya? Derdikevin televîzyona de rehet rehet dibê çi? Navê wan çi ye? Dibê LGBT. Dibê çi? Eşcinsel. Divê ew jî însan in. Divê heqê wan jî heye. Ê naxwe hema kê çi xwest heqê wî wilo heye. Ê naxwe ez jî dixwazim werim malê te bidizim. Keyfa min wilo tê. Ez dixwazim werim malê te ereba te ji ber deriyê te bidizim. Keyfa min wilo dixwaze. Ema xwe tane misade nekiriye. Here bixebite bi helalî. Xwedanê birjêne pera qezenç bike û here erebeke ji ya wî çêtir jî ji xwe re bêne. Lê got bêne wala ez ê herim bidizim. Ya dixwazim keyfa min tê ez dixwazim te bikujim. Ê mana xwe yî de ez ê bikujim. Ez dixwazim na xwe yek dixwaze got di cehdê de dibê çi trafîq quralê trafîqê bê gereke tu xiza xwe sur'eta xwe ji sedî nebûrênê. Ya dibê ereba a min e ez dixwazim pêr 150 du sedî ser du sedî ez herim. Ê ma keyfa te wilo dixwaze tê wilo bikê. Xwe Teala ev helal kiriye ev heram kiriye. Zilam û pîrek bi helalî wê bi hev re nîkah bi nîkaha dînî wê bi hev re bizewicin Xwe Teala ev bi vî hawayî helal kiriye. Na bi vî hawayî em nakin zilam bi zilama re pîrek bi pîreka re em ê keyfa xwe bikin ev ya musade tune ye Xwe Teala heram kiriye. Ê ku bike vane fêlê genî û pîs dike ji rê derketiye xirab e. Wa edxelnahu fî rehmetîna û me pêxemberê xwe yî Lut me wî jî xiste nav rehma xwe de, wextan ku me ezab serî wî welatî de me şiyand me wî xilas kir. Mesela pîreka Hezretî Lut ew jî îman pê nanîbû, me ew jî me bire hilakê. Me wî xiste nav rehma xwe de. Innehu mine's-salihîn, ev Lut î ji qenca bû, ji saliha bû. Ew jî ji wan însanê qenc bûn, ê ku qencî dikirin. Me Lut xiste nav rehma xwe. Bêguman ew ji qencan bû. We Nûhen û behsa Hezretî Nûh jî. Ya Muhammed ji wan re behsa pêxemberê me yî Nûh jî bike. Îznada Nûh gazî kir mîn qeblu hê beriya Îbrahîm û beriya Lut Wî jî gazî Rabbê xwe kiribû gotibû, Ya Rabbî! Min bi tenê nehêla, min ji vî qewmê zalim xilas bike. Wî jî dua û hewar û gaziya xwe gihandibû Xwedê Teala. Gotibû, Ya Rabbî! Min ji vî qewmî Hezretî Pêxemberê Xweda Hezretî Nûh çiqasî di nav qewmê xwe de ma? Hezar kêm 50 salî. 950 salî. Di nav qewmê xwe de ma bi şev û bi roj dînê Xuda teblîxî miletê xwe dikir, dawa wa dikire bal dînê Xudê va kesî îman nanî îlla qelîlun wilo çend hebak ne 15 20 hebak ne îman anî. Talî dî Xwe Teala ji pêxemberê xwe yî Nuh re got got ya Nuh heta niha got kê îman anî bê anî ji vir û pê de êdî nema kes îmanê tênê. Ez ê wa bime hilakê tu gemiyê hazir bike tu û yê got te re îman anîn. Hûn ê tê de xilas bibin û vanê dinê ez ê di tofanê de ez ê bin av bikim wa bime hilakê ez ê wa xerq bikim. Hezretî Nûh jî dua kir got ya Rabbî min bi tenê nehêla û min ji vî qewmê zalim min xilas bike. Festecebna lehu me dua wî me qebûl kir. Feneceynahu we ehlehu me wî û malbata wî, ehlê wî, me wa xilas kir mînel kerbil azîm ji wê belaya mezin. Yanî ji wê tofanê, ji wê xerqê me xilas kir. Û we nesarnahu me alîkarî jê re kir. Me men'a wî kir minel qewmillezîne kezzebû bi ayatîna. Me wî xilas kir ji wî qewmê ku înkara ayetê me kiribûn. Me wî ji wa xilas kir. Nikarîbûn zerarekê bidine pêxemberê me yê Nûh. Innehum kanu qewme sew'in Divê avana qewmekî pîs û xirab bûn, qewmê Nûh jî. Feagreqnahum ecmeîn Me hemî bin av kirin. Me wa xerq kir. Me wa xeniqand di avê de. Xwe Teala dibê çi? Dibê fenecceynahu we ehluhu Me wî û ehlê wî, malbata wî, me wa xilas kir. Vane kurê wî xilas nebû. Kurê wî jî di avê de ew jî xeniqî. Piştî ku kurê wî di avê de xeniqî Hezretî Îbrahîm Hezretî Nûh ji Xwe Teala got ya Rebî got te gotibû ez ê te û ehlê te xilas kim û soza te jî heq e rast e û kurê min jî ji ehlê min bû. Xwe Teala çi jî pêxemberê xwe yî Nûh re got? Got ya Nûh innehu leyse min ehlîka got kurê te ne ji malbata te ye ne ji ehlê te ye. Ehlê te ew ê ku îman bi te anîna. Got kurê te jî bê îman bi te neanîbê ew ne ehlê te ye. Êdî Hezretî Nûh tobe kir got ya Rabbî min efû bike. Huzurê xwe xwest. Î pîreka wî jî îman pê neanîbû. Pîreka wî jî ew jî di avê de xerq bû. Tamam. Hê berê Nûh jî gazî Xwedayê xwe kir ku ew wî rizgar ku em wî rizgar bikin û gelê wî hilak bikin. Vêce me jî gaziya wî qebûl kir, paşê me ew û xelqên wî yên ku di keştiyê de pê re bûn, ji tengasiya mezin rizgar kirin. Me ew ji şerê wî gelê ku bawerî bi ayetên me nedianîn, parast. Bêguman ew xelqekî neqenc bû, ji ber vê yekê me ew tev bin av û xerq kirin. Tamam. Êdî behsa Hezretî Dawid û Hezretî Suleyman. Wê ji me re bike. Ev jî bila mênê înşallah derseke dinê em ê dewam bikin bila vê dirê bes bî. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.